Dema we xweş be êvara we bixêr. Podcasteke din ji we re pêşkêş dikim. Dilbixwîn dara me, mîvanê min Ciwan Haco ye. Ciwan Haco xeleka derbasbûyî me bêhtir behsa zaroktiya wî kir. Yanî bawer dikim edî her kes ji we dizanê Ciwan zarokekî çawa bûye. Em nêzîkî muzîkê nebûn lê di vê xelekê de em ê behsa destpêka Ciwan Haco ya hunerî bikin. Ciwan bi xêr hatî. Te çawa? Tu baş î? Baş im. Cara berê min têra xwe me behsa zaroktiya te kir ha. Erê. Şerûd bûyî. Min nizanibû bi rastî. Belê. Zarokekî te ji şer hez dikir. Mezin bûyî tu ji şer bi dûr ketî. Erê walla. Te dît şer ne baş e. Şer dûr bikevê no. Te dît şer ne xweş e. Na na şer tiştekî xirab e. Divê însan şer neke, divê însan aqilê xwe bi kar bîne. Baş e. Çawa hêvîdar im ku rojekî ku miletê Kurd jî na şerê ku niha ku heya î de aramî li her çar parçeyê Kurdistanê çêbibê û miletê Kurd jî weke her miletekî azad bibê û Em dûrî şera bikevin. Ciwan, tu zanî min çi meraq kir. Kê ji te re riya muzîkê vekir? Yanî kê tu çawa tesîr bûyî, tu çawa fikirî ku sazê rakî, lê bidî, kê tu fêrî muzîkê kirî? Ev ev çawa te dest bi muzîkê kir? Keskî ez fêr nekirim muzîk divê divê bi xwe xwe fêr bikî. Ez wilo li meselê dimeyzênim. Eger tu bixwazî tu tişkî Yanî gerekî herê xwe bidê pêş ve, gerek însan xwe pêş bixê ne bi alîkariya hineka. Ez wilo li meseleyê me yanî Kesî alîkariya te nekir? Saz helbete gelek hebûn çawa alîka min nekir. Tu behsa destpêkê dikî. Destpêkê ye? Ê destpêkê û Zarokiya te, te zarokiya. Bûm ra ji cara ji tembûrê min min sazê da li tembûrê. Te tembûr ji ku anî? Tembûr di malê de hebû. Kê lê dixist? Ya malbata me lê didan, birayê min lê didan, fêm kir Naîf lê dida, Nûridîn lê dida, bavê min lê dida, avê min lê dida. Deqakê, deqeyekê jî. Bavê te sazê dida? Ya çawa lê dida, arê wala lê dida, çawa lê dida. Yanî ez dibêjim ew ji Kurdê Êzidî hatine. Em nav Êzidiya de em me jiyan kiriye. Kurdê Êzidî li cem wa yanî saz û ne bes dahol jî û muqedes in, tiştên muqedes in cem wan a. Min cem çavê xwe vekir min dît gavayî saz li mal heye, min jî min rast sazê û min lê da. Û du fireyî de min strand. Halo min dest pê kir. Bavê te stran digotin? Yanî ji xwe re digotin. Te dî civata Kurdî qebûl nedikir ku Erê. Ji xelkê re bêje. Yanî malbatê ji xwe re stran digotin. Kê ji we stran digot di mala te de, di malbata we de? Malbata min de min de stran. Yanî di wê malbatê de tu derketî. Belê belê. Tu teşcî kirin, piştgiriya te kirin? Bavê min diya me teşcî dikirim çawa belê wala. Yanî digot nem digot bistirêne digot hîç problem nîna. Û te dest pê kir. Wê demê kî hebûn ê ku te lê guhdarî dikir? Ez karim hal bibêjim muzîka folklorî ya kurdî hebû. Min lê guhdarî dikir. Nav gelek in. Em nekevine nav nava de. Çima hesas e ne? Hesas e. Muzîka folklorî çi hebû ez ser muzîka kurdî ez perwerde bûm. Ez karim wilo ji te re bêjim. Ya herî û punkt. Muzîka Wê demê gelek hebûn. Gelek hebûn muzîka folklorî bi giştî. Me li dengbêja guhdarî dikir. Tu çîşekî kurdî hebane me lê guhdarî dikir. Lê helbete dûv re îde wextayek emir mezin dibe îde yek muzîka erebî jî, tirkî jî, farisî jî te fêm kir. Îde vê tayê me li muzîka rojavayî jî me guhdarî kir. Me li Beatles jî me guhdarî kir, me li Rolling Stone jî me guhdarî dikir. Yanî îde muzîk te dî îde behra û halo divê îde li her tiştî û li her Cûra muzîkê guhdarî bike. 14 salî te dest pê kir? Yanî 14 salî min kaseta Emîne Emîne me qeyd kir. Emîne Emîne. Ha mesencerê belê belê. Tu zanî Emîne Emîne heta niha jî straneke zindî û meşhûr maye? Ya di vir de te behsa alîkariyê kir. Niha destpêka min de yê ku arî min kir pêşî xwişka min Dîlberê bû ya ku arî min kir. Ew ê gotinê strana ji mir dinivîsandin. Û Emîne Emîne gotinê wê nana. Û gelek stranê dî weke Nisrînê, Felek çendî li me zalim bû. Dîlberê hemû ji min re nivîsandin. Destpêka min Dîlber Xwişka te ya mezin bû ne? Tebî ew nabû. Şair bû Dîlber? Dîlber na, na. Yanî na, ne şair bû. Me, me, me Emîne Emîna bi sazê min lê da, min gotê min got gotinê vêna ji min re bistrêne, binivîsêne. Emîne Emîne Ke Emîne Heta got jî got yanî ez ne şair im ez ê çi gotina ez ê ji te nivîsim min got dev jê neberda min got Dîlberê ricayê dikim tê gotinê vê awazê tu ji min re tu binivîsî. Emîne kî bû ciwan? Ya di wê emrî de te dî dê yek însan muraheqa yanî tu nû însan digihê yek her her çend heyvekê ke eşqê yekê dibê de wêm kir halo bû. Yanî Emîne hebû bi xwe? Navê Emîne Emîne nebû lê Emîne hebûn. Yanî em Helbet Emîne hebû. Navê wê guhertibû. Navê wê guhertibû. Yanî keçikek hebû lê navê wê ne Emîne bû. Ema weke Emîne. Ya rast e. Yanî vê demê de wilo bû. Wilo Te jê hez dikir ne? Ez çawa erê wala min. Kurd bû? Belê. Cîrana we bû? Min vîce te dikeve nav tefasîla dibêjim ez aşiq bûm. Tamam erê erê. Tamam xelas. Yanî cîrana we bû? Na ne cîrana we. Ciwan. Hîn maye ew Emîne? Dûr bû. Ha maye. Maye. Li Ewropayê? Wallah nizanim kû ye bawer ke. Ez ku zanim ku dê ew duvre ne muhim e ji min re jî. Na na tenê ez ji min re tenê ez meraq dikim. Dixwazim ku baş bê û rehet bê û dixêm ke ez jiyana xwe de ne bes aşiqê yekê tenê bûm. Aşiqê geleka bûm. Rast ji te re dibêjim. Fêm kir. Duvre ê de yek çekinê. Niha halê hazir tiştek nîne. Te fêm kir. Ez jiyanê ez tenê me. Jiyana xwe bi tenê berdewam dikim. Yanî her kes aşiq dibe. Ez jî Û pir. Weke her însanekî ez aşiq dibûm. Lê ne tenê tu aşiq bûye, pir kes jî aşiqî te bûne. Tu vê dizanî? Pir kes aşiqê muzîka min bûn. Na, belkî bi riya muzîka te aşiqî te bûn. Ya, dibê ji ber ku kêfa we ji muzîka min re tê, îda yanî na, ez ez wêna navê eşqê lê nakim. Na, ciwan niha madem te anî mesele anî ser Emîne û eşqê, Tu dizanî gelek kes aşiqî te bûne. Ê mila heşa bin. Xweş e ne? Ne baş e. Dîlberê em heqê wê nexwin em behsa wê bikin ne? Dîlberê niha li ku derê ye? Dîlberê niha li Norwêj dimêne û xanîkî wê jî li Midyadê heye. Aha. Di navbera Norwêj û Midyadê de ye. Bakurê Kurdistanê de belê. Bi temen e? Çiqas çend sal in teqrîben? Ev xwedê zêdeyî heftê ye. Wê pir alîkariya te kir ne? Helbete çawa gelek stran ji min re nivîsandin ew êna em ê bêjin destpêke em ê bêjin muzîka min bû ku piraniya wê gotinê Dîlber. Wê nivîs. Ciwan ew stranên ku destpêkê te gotin gelekî meşhûr bûn. Yek ji wan Emîne. Sebeba şohreta wan çi bû li gor fikra te? Û ew stran ewqas sal in heta niha jî li ser zimanê xelkê zindî mane. Rast e, çawa? Yanî gelek stranê ku Dîlberê nivîsandin bûne hît. Rast e, yek ji wana Emîne Emîna, strana Nisrînê gelekî bi nav û deng e, strana Felek gelekî bi nav û deng e, Strana Diyarbekir mala min a. Wê nivîsandiye? Gelekî bi nav û deng e. Belê, belê. Diyarbekir mala min a. Çawa? Yanî gelek straneyê Dîlberê ew tedî Dîlber gelekî kêfa min ji gotinê wê re dihatin û Dîlber bi awayekî yanî besît tê nivîsandin lê maneke xwe heye. Te fêm kir? Yanî wexta ez dibê besît ne ku negatîv dibêjim besît, ez pozîtîv dibêjim besît. Car cara gotina besît şaş tê fêmkirin. Gotinê wê sivik in, sivik in. Sivik bes xweş in. Û mane ne. Yanî mana xwe didê û dûvre dikevine dilê însana. Niha di muzîkê de çi heye wexta ku tu bixwazê stranek bi nav û deng bi hît nav civatê de divê siviktî hebe. Hem di aliyê gotina de hem di aliyê muzîkê de got te mesele te te zehmet kir yanî nabe hît îda yan jî kêm care dibe hît em ê bêjin nabe hît ew na jî ne rast e kêm care dibe hît. Fêm kir? Niha straneke got wilo bi awakî wilo xurt û te fêm kir û gotin xurt bûn te fêm kir. Niha min mîsal da alem ji min fêm bikî, tu jî min fêm bikî mîsal meselen bilûra min, şe'ra Mîr Celadet Bedirxan. Şe'ra wî bi rastî kêm şe'rê hal hatin nivîsandin û bi awayê wa muzîkvanê Norwêcî ya mir lê da stûdyoke herî baş Norwêc me qeyd kir. Lê nebû hît. Yanî muzî yanî gotin giran bûn. Gelek giran bûn lê her rastî ecêb xweş nivîsaniye. Yek ji wa şerê ku ez ecêb jî hez dikim. Dûvre muzîk jî wexta ku yek şareke halo yek diberdê deynê pêşmiqabilê xwe helbete divê muzîkê jî gora wa gotina wê şerê Ti çê bikê, tu nikarê muzîkeke wilo sivik jî tu jê çê bikê. Vê ji lewma jî nebû hît. Kêfa alemê jê nehat. Ciwan dema ku tu tê de derket. Yan kêm însana jê hat. Belê kêm însan. Yanî min bi xwe lê gudarî kiriye bi lûra min û gelek stranên tên. Yanî stranên ku rast e zêde populer nebûne. Kêm. Kêm. Nebû hît. Ah nebûn hît rast e. Ciwan meselen dema ku tu tê de derketî 14 salî heta 15 salî û te hêdî hêdî wan deman meşhûr dibûyî. Yanî min ê til tirbe spî derketî hêdî hêdî ew stranê te belav bûn bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê. Di wan deman de piraniya hunermendên ku dihatin naskirin diçûne dawetan. Min qet nebîstiye ku Ciwan Haco çûye dawetan. Bi rastî gelek xerîb e. Na, pirseke yanî hesas e, loma jî divê ez baş şîrove bikim. Ez neçûme daweta lê çend dawet çûm yanî dawetê du hevalê min çêbûn. Yek jê hevalekî min bû birayê wî zewicî çûm li Stenbolê ya dî hevalekî min bû naxwazim nava jî bêjim daweta xwişka wî bû ez çûm. Hevalê min in, birayê min in ev na. Ez weke mêvan çûm. Na li Sûriyê dema li Rojava dibêjim tu neçûyî dawet. Na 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 ez neçûm vêna ez neçûm ji ber ku bi rastî diya min û bavê min jî gotin em got çênabê tu daweta derkevê wilo dixwestin wilo dixwestin ê min jî kêfa min jî nayê bi rastî ji daweta re kêfa min nayê lê em werine ser lê milolo got lê werin ser lê dawet Parçekî muhim e ji jiyana me Kurd e. Yanî dawet tişkî pîroz e. Me fêm kir? Tiştekî kulturî ye, tiştekî parçek jiyana me ye, me kurdayetî ye, te fêm kir? Yanî tiştekî ecêb pîroz e. Lê ez bêjim wexta diya min û bavê min mesela eşîrtî û malbatî û filan û bêvan di wê demê de bavê min û diya min qebûl nedikirin ku ez herma Daweta hinek a, ew ji wan re bistrênim û sazê bidim. Ez diya xwe û bavê xwe jî fêm dikim. Lê bi ayê û min biya wan nekir di vê meseleyê de, ez neçûme daweta. Te fêm kir weke min got, ez dawetê got çûmê de ser desta ez karim bijimêrim û ew jî weke mêvan e çûm. Ne got wela destpêkê heta sibê şefeqê me strandiya. Bi her dawetekê ew du hevalê min ê got ji te re behs dikim li Stenbolê. Min du stran min ji wan re pêşkêş kirin ji bo kwêza vê re. Weke min got birayê min in min min nikarî bibêjim wana. Lê dawet parçekî muhim e jiyana me Kurda û ew kesê ku dengbêjê got çine daweta din bira herin niha kurekî min got çê bibê yan jî çê bûbana piştî vê emrê de bawer nakim kurê di keçê me hene û gelkî ji wana hez dikim Lorîna Roza lê niha got kurekî me hebe ez ê bê hera daweta li dawetê Kurda lê bida. Te fêm kir lê diya min û bavê min nedixwestin û ji lewma jî Wesiyeteke wan bû û baş bûm bire serî. Ez daweta de derneketim na. Yanî min nexiste kar ji xwe re em ê bêjin. Te bi gotina bav û dayikê xwe dikir? Dema zarok bûyî jî? Ya çawa, çawa, çawa. Ez hinek bes ji bavê xwe tenê tirsan êm ez ji bavê xwe û diya xwe belkî bêhtir ji bavê xwe tirsam. Walla li te didan. Yanî ew lêdana û lêdan nebû na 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 ew nebû di malbata me de min lêdan nedît na. Lê tirsa bû bi rastî tirsa hem bavê bav û hem dê hebû. Baş e te got tu neçûye dawetan ji xeynî çend dawetên dostên xwe. Weke mêvanê çû. Weke mêvan. Tu biçê di daweta Keçên xwe de bistirî. Ya sedî sed çawa çi dibêjî? Aha. Çawa? Xweş e wala. Wê çawa ne xweş bî? Ez ê strên çawa? Yanî ez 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 nigeh wekim dîsa jî ez ê ne bi saeta nastrênim lê helbeta sê stran û çar û pênc û şeş ez ê bêjim diyariyê wa kim çawa? Hêvîdar im ji nêzîk bizewcin nav. Weke te behs kir hêvîdar. Yani belkî belkî Ewropî ne. Yani emr jî yani nêzîk e dikarin bizewcin. Alî Kurd in ew alîkî Ewropî ne ew. A mix in dayika wa Îslendî ye Yona xelkê Îslendê ye. Bav jî Kurd e. Xelkê Tirbespî. Xelkê Tirbespiyê ye. Ew Kurd in yan Îzlandî ne? Yanî ji halo ye hem bi xwe Kurd bîn ji alîkî ve. Hez dikin ji Kurdistanê? A gelekî hez dikin û çawa gelekî hez dikin. Dizanin bavê wan ewqas meşhûr û Ya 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 ya. Derî zaroktiyê de niha wilo pê nedihsan. Lê niha piştî wexta emrê wan bû îcda û te fêm kir pê pê dihsin niha. Ciwan Dîlberê hîn ji te re dinivîsîne? Dîlberê hê dinivîsênê çawa tiştine ku nû dinivîsênê ji min re dişiyênê jî çawa? Ti stranên wê bêtir te hez bê destpêkê te stranên kê kirin helbestên kê kirin stran? Ên Cegerxwîn? Ya. Kî bûn? Dîlberê bû dovra Cegerxwîn me şerê wî na me xistine stran. Me dovra piştî Cegerxwîn rojê Bernas me hat. Piştre ew dî rojên Bernas Swêdê tu çû te ew nas kir. Belê min navê xwe kolan li bircên Diyarbekirê. Min navê xwe kolan li bircên Diyarbekirê. Ew stranên ku gelekî deng dan. Te dizanîbûn ew stran wê deng bidin? Na. Yanî min nizanîbû. Di vir de bi rastî Goran kurê amê min gelekî alî min kir. Ew wîna hişt ku şe'ra min nave kula Bircên Diyarbekir ya Rojê Bernas şanî min kir û ne bes yanî gotim bixwîne got divê tu vêna tu bixê stran. Aha. Got ji ber ku gotinê wî ecêb xweş in û bi rastî jî xweş bû. Min nave kula Bircên Diyarbekir gava got stêrk li asmana stûxwar. Wa şehîdê Kurdistanê dişibênê bi stêrka li asmana te dî ew însanê kesê ku diwana edam dike weke Şêx Seîd û hevalê wî nav xwe de edam kirin stûyê wan xwar dibê. Ew ew stûxwarkirin dişibênê bi stêrka te dî stêrk jî tu dibînê ku daliqandiye te fêm kir weke stûxwar. Gotina ecêb bi rastî. Te di zaroktiya xwe de jî stranên şoreşgerî, siyasî û netewî gotine. Ya helbet çawa. Yanî her du paralel me bi hevdû re me û heta niha berdewam e. Yanî. Destpêkê ciwan biborîne. Her ciwana li te gudarî dikir destpêkê. Yanî Tu pê dihesiyê ku tenê guhdarên te ciwan in yan jî yên bi temen in? Yanî wexta me amîna mîna me çêkir yanî her kurd bûn niye ku ji dengê em hez dikirin ji saza em hez dikirin lê guhdarî dikirin. Lê dûvreyî de wexta me kasta pêşmergenê jî me çêkir dîsa yanî piraniya kurdan ji ber ku em di wê çarçova em ê bêjin folklora kurdî de mabûn. Lê dûvre wexta min navê Okula Bircên Diyarbekir û heta niha te fêm kir î de em ketina çarçofeke nû de te fêm kir. Yanî di wir de te dî ew înstrûmentê me bi kar anîn po yanî caz û drums û cenabî çi ye gîtar û bas gîtar û drums ew her sê înstrûmentê yên rojavayî di nav kurda de yanî dikarê bê nebûn. Yan jî hebûn belkî alimê ew na nas nedikirin. Me di vir de me xiste kar ji xwe re. Te fêm kir tiştekî nû bû ji Kurdan re bi rastî. Ne bes enstrûment tenê jî heta mesela meqamat e jî me meqametên nû me xistine muzîka kurdî de. Yanî ê me nexasim di di kurmancî de te fêm kir yanî ecêb beyat tê gotin. Ev jî Kêmasî ke me ye bi rastî gerek ke her meqamat di nav me de di nav miletekî de hebin, her cûre rîtm gerek hebin. Yanî ev hemû zengînî ye. Lê helbete tişkî nû bû ji Kurda re. Kurda qebûl nedikir. Destpêkê de şerê me ecêb hate kirin. Digotin muzîka kurdî xerab dikî, te xerab kir yanî. Ya, digotin muzîka kurdî Xirab kiriye lê helbete ez dibêjim hineke dî bana belkî dev ji muzîkê jî berda bana. Lê ew înada min nehişt ku dev jê berdim û dixwest berdewam bikim û huner halo ye wexta ku kêfa te ji tişkî re werê. Helbete rojekê wê kêfa hinekî dî jî wê jî heye. Yanî divê tu bi xwe tu ji qane bê ku bi rastî tu tişkî xweş jê dikî. Kêfa te bi xwe jê tê. Ne ne ewa dibê wela ez ê ji bona hinekê dî strana ez ê çêkim ew şaş e. Stran divê tu bi xwe xwe çêkî. Kêfa te jê re were ne? Divê kêfa te jî wê re. Hem hem weke lehn hem jî weke gotin. Hemû li stran te bi xwe lehnê wan çêkirine? Hemû Serî de ez mebesta min yanî destpêk. Em ê bêjin 98%. Baş e wiha. Ez baş dibînim. Ji ber ku hinek kes di wê baweriyê de ne ku hunermend yanî kesê ku distirê bi xwe melodî lehna jî çêbike hinekî dubare tê de derdikeve. Ew haye. Ê te dubare tê de nayê dîtin ne? Belkî dubarek hebe li vir vê de ha belkî hebe ez ne ez nikarim wî çavî vê hinek vê muzîka me weke bê şîrove bikin û kêmasiyê wê çi ne. Helbete kêmasiyê her muzîkvanekê hene û ez jî helbete yek ji bo muzîkvana me arşîfeke min î mezin heye. Stranê helbete wê di wê arşîfê de hevqa stran belkî 250 stran heye te fêm kir. Helbete wê deverna de wê kêmasî hebin. Hem ji aliyê awaz ve hem ji aliyê gotina ve helbete 100% wê kêmasî hebin. Lê muhim ya herî baş got tu bahoriya te bi xwe hebê ew tiştê got tu çê dikî ew pir muhim e. Bêje mesela Kurda ew ew rengê muzîkê yanî Kurda mesela wê demê de rastî nizanîbûn mesela min jî nizanîbû mesela pop çi ye, rock çi ye, blues çi ye, jazz çi ye. Min ji ku zanîbû. Û miletê me jî nizanîbû bi rastî. Yanî muzîk jî ew tiştê got tê ser tê Perwerde dibê, te fêm kir, ew tu li wê guhdarî dikî. Niha çima heta niha kêfa me ji muzîka folklorî tê? Ji ber ku zarotiya xwe de me lê guhdarî kir. Te bi xwe zêde negotiye. Stranên folklorî te Ya min negotiye. Tu jî hez dikî lê te Min gotiye, na na çawa te gotine. Çawa min negotiye. Min got çend gelek parçe me gotine yê Mirad ku me gotiye çawa çawa min gotiye. Ê mentîqa we ne. Gotiye lê ez Li te nayê ciwan. Muzîka. Li te nayê. Wellehî ez li xwe dibînim çawa. Muzîkên folklorî weke yê Murad ku Ziravê ziravê viya Murad ku mesela. Ew ne zirav zirav. Ziravê ziravê Murad ku me got. Lê ez bi uslûbê xwe bi uslûbê xwe min got. Bi stayla xwe min got. Lê kêfa Kurda pê nehat. Destpêkê de dovra Kêfa jê re hat. Çawa çêbû? Destpêkê qebûl nekirin, piştre jê hez kirin. Çawa bû, çûlo çêbû, kî arî me kir, baş bû gole çêbû werhasil mala we hezar car ya va. Tirbe Spî, Binêrin, Ciwan Haco zarokekî biçûk li Tirbe Spî ji dayik bûye, ji Tirbe Spî cihekî biçûk e derketiye, piştre bûye hunermendekî mezin bi rastî. Nizanim ava Tirbe Spî cuda ye gelek kesên naskirî ji Tirbe Spî derketine. Ne mesela avê her Xwarin de dî ceme dibêjin ava wê ye, axa wê ye. Belê belê. Na tiştê çîrokê her nakevne serê min de. Ne. Na. Şexs xwe ye. Çîrokê her Mal e. Yani tu rast bêjê bes rastbûna wê na nîne. Na huner meseleke individuel e meseleke şexsî ye. Ne tenê huner. Hest û te fêm kir hestê te ne te fêm kir. Dengê xweş û nexweş nîne. Dengê Tu dikarê bistirênê yan tu nikarê bistirênê. Talên te re heye nîne. Av û îsot û nizam çi Tesîrê şerab û nake. merab û filan bêvan ne tesîrê dike û ne deng xweş dike yan zeyta zeytûna. Ev çîrok hemû Birêz zarar esa dibêjin jêr nîne. dengê. Te fêm kir. Deng te fêm kir tiştekî ruhanî ye. Tişteke hest in. Car cara bi xwe jî yanî min gelek jî tiştî jî me ser xwendina tu nikarê tu bi rastî tu weke bê tu bikevê çima deng çima tesîrê dike çima ev deng tesîrê li însana dike çima ev deng tesîrê li însana nake tiştekî ecêb e bi rastî. Ez bi xwe jî ev çîrok hê heta niha ez negiham li dawiyê min fêm nekiriye. Lê muhim tiştê ya herî baş tiştê tu bêjê Divê bahoriya te pê hevê. Bahoriya te got pê hat, wê bahoriya hineke dî jî pê. Yanî tu tu cara nefikirî tu dev jê berdî ne? Te dît te destpêkê got gelek kes li dijî derketin û qebûl nekirin. Na, nefikirî ne? Na, mesela dev jê berdim na, na. Lê gelek cara di konserta de, şevê kurda de min dît wexta ez derdiketim ew alman bûn. Çar muzîkvanê Elman min nas kiribûn. Theo û Leo û Martin û Udo. Helbete tiştekî xerîb bû, nû bû ji Kurdan re. Yanî ez karim bêjim hema hema qa'a sala vala dibû te fêm kir. Lê dîsa jî me stranê xwe me digotin yanî ewana hêz dane min te fêm kir. Û gelek însan hebûn jî bi rastî ku hêz dane min. Yek ji wana nimûne mesela Ayhan Evçî birayê min e bi rastî ez bi ecêb jê hez dikim wek birakê xwe jê hez dikim. Heta niha em bi hevdû re kar dikin. Rêd muzîk di gîdal de ji xwe ya wîna ye wina şêfê wêna ye. Ewî nedihat digote min digot ciwan tu dirêke rast de yî berdewam bike. Rast e niha miletê te fêr nebûye vê muzîkê ev muzîka ku niha tu lê didê bi awayekî popa, roka tu çi navê lê dikê lê ke ew elementên blues û caz û te fêm kir me dana pêş lê digot rojek wê ê wê kurd wê te guhdarî kir. Rojek hat û kurdan li te guhdarî kir. Rojek hat li vê derê jî li Hewlêrê em hev dibînin û vê programê çêdikin. Ciwan xeleka bê em ê herin Ewropa. Ne? Wê baş be ez dibêjim. Em êdî ciwan çawa çû Ewropa û jiyana ciwan ya şexsî û ya hunerî li Ewropa. Baş dibe ne? Baş. Em ji dirbîs ji Tirbespî derkevin. Baş. Belê gelekî spas ciwan ev xeleka duyem e ku em bi hev re ne kêfa min tê bi rastî ez wisa te ez te nas dikim lê niha zanî çiqas santêm bi santêm nêzîkî te dibim te bîtir nas dikim. Baş. Gelekî spas. Spas ji bo we jî ku we temaşe kir û xeleka bê Em ê ciwan Haco berê wî bidin Ewropa ka binêrin ciwan çawa çûye Ewropa û li Ewropa çi kiriye û çi nekiriye.